Nûdem Yaman. Şehîd rêberên tekoşîna me ne. Wisa de derxistina kongreyekî ya ciwana cihê xwe yê cuda heye. Bi taybet piştî ku ev pêvajo hatî destpêkirin hîn zêdetir rêbertî berpirsyar tê her demê û vê demê mesela daye diyarkirin jî hîn xurtir pêwîst e ciwan xwe her derê bi rêxistin bikin. Li ser vê esasî ji bo em bibin dengê Rêbertî, ji bo em bikarin vê pêvajoyê bêjî ya birhenê birhê ciwanên Apoyî em vê pêvajoyê vê banga aştî û civaka demokratîk ser bixin. Yê ku hêza herî wisa bikare rol bileyze hêza ciwanan e. Ji ber vê yekê ev kongre me destpêkê de jî got ji bo me cihekê xwe yê diyar heye, cihekê xwe yê taybet heye. Bi taybet hazirbûna hemû hevalan Ji bo me pir pîroz e. Em carek din xêratina hemû hevalan dikin. Di vê pêvajoya ku Rêber Apo da destpêkirin bi însiyatîfek xurt em carek din didin diyarkirin wê teqez ev banga aştî û civaka demokratîk bi serkeftinê mîsoger bibe. Ê temam heval. Hevalek jî ji xwe xwe dide paşber wê yekê yanî otomatîk 5 kes dim. A rast pêkhatina vê pêşketinê dê bi pratîka me jiyanî bibe. Pergala Sykes-Picot tê derbaskirin. Şûna wê me serdemek ya bihara gelan derbas kir. Qonaxa aşitiyê ya têkoşîna me dikare bi wateya rast de ber bi bihara gelan ve bibe. Rêya vê heta dawiyê vebûyî ye. Hemleya me ya Banga Aşitî û Civaka Demokratîk ber. Bernameya me ya komînalîteya demokratîk û feraseta me ya entegrasyona demokratîk jî ji bo ev pêvajo bi awayekî serkeftî were meşandin derfetekî girîng afirandiye. Ev serdem pir girîng e. Ev rojeva aşitiyê ne tenê ji bo dawîkirina pevçûnan û çekdanînê ye, destpêkirina serdemek nipî nû ye. Aşitî girîng e. Bêyî aşitî welat û gel azad nabin. Bêyî ku aşitî çêbe, Demokrasî, azadî û sosyalîzm pêkan nîne. Di bin siya çekan de sosyalîzm nabe. Ne bi ferzkirinê, şûna wê enceq bi têgîna herî mezin ango bi eşqê were meşandin. Divê êdî gelê me xwe wekî ji bo jiyanek demokratîk hem xwedî maf hem jî xwedî erk be. Pêşniyar cuda nîne.